Dema we xweş be di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne. Mêvanê me îro Dawud Ozalp e. Dawud Ozalp kî ye, heta niha çi kiriye? Em ê di vê bernameyê de li ser jiyana wî û li ser kar û barî pê re biaxivin. Dawud tu bi xêrê hatî bernameyê. Nav xêre be, gelek spas. Destpêkê em pirsê xwe yê derbarê jînanîgariyê de dixwazim bikim. Em ê vegerin cihê ji dayikbûnê û ber bi Wanê ve herin û lo ji cihê ji dayikbûna te li ku derê bû, tu heta kengî li wê derê ma, ji xwe niha tu li Stenbolê dijî? Belê. Ez jî wekî gelek zarokê Kurd rojbûn heta salbûna xwe jî baş nizanim lê li gorî yanî. Ew kalê Kurd nizanin, zarokê Kurd zanin çawa? Na ê nifşê me jî gelek gelek nizanin. Em sebî gelek dizanin lê gelek nizanin. Ez jî ez jî nizanim yek jî yê nizanim. Lê li gor em bêjin lêkolînê min filan salê 75 1975 de ez li gundê Mele Hesena Jêr ku bi ser navçeya Qerqeliyê, navçeyeke bajarê Wanê ye li ser sînorê ku Tirkiye û Îranê yanî niha wê dê Kurdistan parçe kiriye li ser wî sînorê ye. Ez wê derê hatime dinê. Dibistana seretayî min wê derê xwend. Piştî du salê dibistanê jî li yalê me her kes ji ber debarê em bêjin Muheqeq tê wa bajarê metropolê Tirkiyê dixebite. Ez jî wisa salê piçûk hatim bajarê Îzmirê herêma Çend salê bûyî? Yanî Bi malbatî hûn hatin wê derê? Na na tenê wisa Tenê? Belê belê gundî jî nas û dost vê ku pir diçin. Ez jî wekî em dibêjin çirax yanî ber destê hosta bixebitim çûm wir. Wisa salek du sala li wê derê piştî ku xebitîm cardinê vegeriyam Wanê tabi wê demê 90 yani salê 93 filan bûn. Li Kurdistanê tevî têkoşînek siyasî filan yani dest dest pê kiribû hêdî hêdî ber bi me ve jî dihat ji ber ku herêmê dinê bêtir zû yanî lê ba me hinekî dereng yan jî belkî em dereng pê hesiyan. Ba me tu Wanê dibêjî ya Serhedê bi giştî dibêjî? Bi giştî em dikarin bêjin Serhed jî. Belkî hin navçe dever ne tê de yani em bêjin hin navçe Wanê zûtir lê em bêjin aliyê me bi xwe yanî salê bêtir 93 ya filan da wisa em bêjin ber bi çav. Ji xwe Wanê cara yekem Wanê bi xwe 91 a em bêjin wisa Newrozek mezin çêbû xelkê cara yekem dît yanî agir vêxistin filan wisa bawê mîtîng bawê girseyê. Yanî me jî wisa 93 ya şûre îdî ez yanî hêdî hêdî îdî ez neçûm înşata ra bixebitim yan jî karê din min li Wanê di rojnameya Özgür Gündemê de dest bi kalê karê belavkariyê kir. Ji vê ve heta niha wisa baweyekî Deqakê te te ewqasî biçûk çawa dest bi karê belavkariyê kir? Hinekî zelal bike vê meselê. Yanî tu çend salî bûyî û Te çawa dikarîbû ev kar bikira wê demê mesela? Ê min biçûktir hebûn yanî te dî aniha li ser wan gelek kitêb derketin ji wa re dibêjin Generalê Apê Mûsa. Rojnameya Özgür Gündem dema ku salê nodî dest bi weşanê kir li Kurdistanê ji ber ku belavkariya xwe xwe bi xwe dikir ew jî bi zaroka dikir yanî zarokê biçûk em ê 12 salî, 13 salî, 15 salî ez jî Wê demê yanî nasê xizmekî me, eqrebayekî min ji ber ku wê rojnameyê de dixebitî. Ez bo wî diçûm dihatim. Dema ku ez rojekî çûm Ayhan Işık hebû belavkarê wê rojnameyê hatibû şehîdkirin. Wisa xanima wî û zarokê wî wê derê bûn. Wisa tesîrek ecêb li min kir. Ez jî hema çûm cem nûner ji xwe nas dikirim filan. Min got ez dixwazim ez jî êdî vî karî bikim. Tabî wan wan jî got dibe. Wisa min dest pê kir. Yanî lê hemû biçûk belavkar biçûk bûn. Wan derî bi derî yanî em bêjin rojname dibirin dikana ewa difirotin milet. Ez bawer dikim zirar jî giha gelek ji wan belavkarê biçûçik li ji hêla nijadperesta ve û gelek bûyerên wiha jî qewimîn di wan salan de. Rast rast yanî em bêjin ji hêla hêza ku em jê re JÎTEM dibêjin em bêjin baskek îstixbaratê ê wê dewletê bû baskek yanî bawek tarî em bêjin lê îro eşkere ye ku ji hêla wek baskek nav artêşê hatiye avakirinê ji xwe te dî dozên Ergenekonê wa salê dawî li Tirkiyê hebûn. Hemû eşkere bû ku yanî nav artêşa Tirk de baskekî wa tiştana organîze kirine, ge hin dewerna bi dest nê hêzê kontrayê hin dewerna bi dest nê em bêjin kesinên Kurd wekî tetikkêş hatine bikaranîn yan jî hin hêzên Kurd wekî tetikkêş. Lê esas baskek îstîhbaratê ê nav artêşa Tirk de bû. Tabî yanî ji bo ku milet xwe wê dozê dûr bigire yanî salên mirov niha heq bi rastî nikare terîf bike. Me ez jî biçûk bûm ez wisa dema mesela min dest pê kir yanî ewa sedema girtina min a kar yanî kes nemabû êdî pir yanî heta hingê li Wanê du heb belavkar hatibû kuştin lê ne zarok bû wan temenê wan piçek din mezintir bûn. Kes nîn bû ji ber ku direvandin yanî em bêjin rojnameger yanî muhabîr direvandin belavkar direvandin bo ku di do bigerin yanî yanî di do bi qene tiştê wisa bêtir îhtîmal kêm dibû. Ez bo wê girtim dewim cem yekî dinê yanî yekî piçkî min meztir ew biçe ku ez jî wisa pê re diçûm dihatim karê min mesela destpêkê ev bû. Çiqasî dewam kir vî karî? Yanî dema ku ez çûm êdî li bi taybetî li Kurdistanê hema bê hemî hêdî hêdî dewletê êdî yanî pir pêkutiyê mezin hebû hêdî hêdî ew ofîs dihate girtin êdî nema dihişt. Yanî ez dema nû çûm hê rojname bi otobûsa dihat Wanê me diço digirt dibir ofîsê em bêjin me paşê belav dikir. Belkî hefteyek wisa nekişand Îdî polîs beriya me diçû ji otobêsê distand. Piştî demkî ji xwe rê da ji distan rojname îdî nehat. Demkî kurt mesela belkî panzdeh 20 rojek ji em me rêya balafirê bikaranî bi balafirê kargo balafirê dihat. Wir jî dîsa rê ji li me digirtin ji me distandin. Ji xwe bi rêya bayiyên em bêjin rojname belav dikin nedihîştin. Yanî Li Wanê ew pêvajo qasî sê çar meha yan berdewam kir. Êdî kes nema yan tu kes nema nûnergeh hat girtinê. Îca vê demê tedî me got yanî zarokê biçûk çawa filan ez bîranînkî biçûk bêjim ya roja roja min a sêyem bû Ez çûm nûnergehê, îca êvarê dema em derdiketin, hemiya wisa em bi hev re derdiketin, me yek bi yek wan da dinî rawestken ya jî me minûbîsê ku diçin taxa wan, mala wan me sar dikir dişand. Ji ber ku a min roja sêyem bû li nawenda Wanê, yanî min ji wan re got nûner keh kes nûnerê me û yek du kesê din, min got ez ê baz dim kes ji xwe min nas nake hûn herin rojekê pir jî serma Wanê yanî meşhûr e ji xwe. Pir sar bû zivistanek berf pir zêde bû min got kes min nas nake wê kî kî çi be. Wî na gotin filan na min min zor da wana min got min got ez ê baz bim herim kes min yani niha me teqîb nake wê berf û bagerê filan. Ez ji wan qetiyam ez piçkî çûm yani tam nawenda wanê meydana ku jê re dibêjin meydana cumhuriyetê destekî zexm bi çeplê min girt. Îca wan hevalan jî nûnera jî fêrî me kiribû ku yekî me girt em bikin qêrîn Bikin qêrîn û hawar navê xwe bibêjin. Mexsed ku xelkê derûdorê bizanin yanî em kî ne hinek em girt em revandin ku qe nebe winda nebe yan jî malbat yan jî xelk pê bihesin. Wisa min jî kir yanî qêrînî filan li gorî xwe ez heta hingî yanî piçûk bûm lê piçkî zexm bûm yanî ez înşat mînşat dixebitîm. Min kir qêrînî yanî wî jî muhtemelen bawer yanî ji bi ew nekir ez ê nav destê wî xwe derxim yan jî hewl bidim. Pir pir mese zora wan ço yek li min xist ez wekî gogekî firiyam. Polêsê bi taybetî hingê yanî ew tîmên taybet ê li Kurdistanê berra yanî tiştekî dibûn wekî cinavira bûn. Ji ber ku ne tenê wezîfa xwe ya polîstiyê dikirin hingê wana em bêjin Baweyê bîrdozî, bawerî jî ji kesên ku em bêjin ji wê meselê nefret dike, ji Kurdan nefret dike dihat hilbijartin. Yanî bi çend awaya dijminatîkê hebû. Mesela ez wir girtin min ez birim em bê kirin texsiyekê yanî serê min kirin bin qoltixê roja sisiya yanî zarokek ew qas biçûcik. Êca Yani ez birim cîna filan pir pir tabî lêdan bê hesab hewce nake mirov bêje ji rewşê wisa de. Di dawî de herhalde ez nizanim pir tirsiyam çaw yani muhtemelen ez pir tirsiyam wana tirsiyan ku ez dest wan de bimînim. Êca loma ez birim qereqolekî nawenda Wanê ez hiştim vir min dît. Ez ça wisa min xistin min xistin heta ketim hundir ket salonekê min dî hemiyê di top kirine anîne ê piçûk tenê. Yani 10 12 zarokê piçûk hebû rojname belav dikirin. Tabii ez ketim hundir wana dikenin filan wisa nexwe hîn bûne yek jî wana wek min nekiribû qarinî muhtemelen hani hawar filan. Lê ji bo te ev cara yekê bû ne wilo? Belê belê ji xwe yani min yani bi taybet haya min tiştê wisa nebû ha wek ez tenê bo Eqrebakî min wê rojnameyê em dixebit diçûm dihatim wekî di me tiştek ji xwe nedizanî yani ne wekî em bêjin helwestek tiştekî hestiyarî bû cara yekê ji em bêjin polêsa min digirt filan lê ew ê dinê kifş bû ku êdî bûbûm pisporê wî karî lê ew wek min nerewandibû yani muhtemel bo ku ez bêtir nû bûm yani roja sêyem êca li wê derê Ez kirim quncikekî yanî tişt tiştekî tiştê ecêb bi min kirin tenê sedem jî kî dihat digot kî gotiye yanî hewar kî gotiye. Tabî li min dixiste ka bila apo were te xelas ke ma yanî çu ev dibê polîs tu dibê hewar yanî tişkî wisa jî heye. Hasilê yanî vê derê piştî pênc saeta gotin tu mezin wekî temel jî ez hemiyan meztir bûm tu yanî ev qas ê di biçûk bûm bifikire te gav digoye biçûk. Anîn bîdonekî tijî gaz, benzîn dan me, gotin tu generalê wan î, wisa jî dibêjin ha tu fermandarê wa zaroka yî, em li dû we ew dest te de em ê niha herin hûn ê ciyê rojnameyê bişewitînin, ciyê Özgür Gündemê hûn ê agir pêxin bişewitînin, tabi wê navê de em ê kar bidin we filan pere mere. Yanî bela yanî roja siyayê ez çûme bîdon dane dest min ev zarok jî dane dû min em jî dû we ne yanî polês ketine dû me em ê herin em ê bişewitîne em zarok em ê dê bişewitîne. Neyse em derketin yanî ber çand derketin me hevdî em derve ne yanî wisa lê dan lê li me xistin me hevdî ez meydan kî wê dê pêşiya wê hebû. Ez ça derketim derve min min yanî baş e bi wî temenê xwe nizanim fikrek xweş çêbû min wan zaroka re got min got ez ê bêjim yek du sê her yek me aliyek bireve êdî kî çû kê ma eynî wisa me kir min min baz da ez çûm çûm pişt xwe nanêrim tabî min êdî pişt xwe nêrî tişt tune ji xwe û hemû bi hev re reviyan. Tabî her yek berra jî wekî refê civîka heye tu tu wa gulê saçma nav dixî Yani gulê em saçma niza gulê cî hene belê nav dixê her yek baliyek wis tişkî wisa çêbû tevî dê haya min jî ê dinema ez min baz da baz da baz da ez çûm me me êdî dû xinêrî kes nehat nexwe wana wana jî wisa bawek cidî herhalde ew nekirin wek îhtîmal yani gotine bikin baş e yani roja duyem Min ew ê rojê pir lêdan xwar ji ber belkî nezanî çi filan mesela ez hingê neçûm dixtor ne tedawî filan lê ez ez bawer im hemû temenê min de wisa tesîreke wê giran ser min ma ji ber ku piştî roja duyem sêyem ez 20 rojî pir bi nexweşîkî pîs ketim îja min malbata xwe re jî negotibû ez mala kurmamê xwe dimam yani bi weşarî ez wisa min wan re gotibû ez karek min peyda kir yani loma ez 20 rojî filan neçûm paşê ez çûm dîsa kê min didît we diçiniqî yani wa wa çi bite atî filan hasilê wisa yani Ev mesele hanê çawa bi bi dawî bû? Bi dû di ne mal te geriyan yan tu xelas bû ji wan bi vî awayî? Na, min roja di ço dîsa eynî kar kir. Îja heman sala ji ber ku pir rojnameger dikuştin, qaşo îja polêsê ku me diparêze jî dabûn me. Mesela ber deriyê ofîsa me jî du polêsê ku em jê re qoruma yanî bona me biparêze qaşo danîbûn. Tabii em derdiketin wan bi bêtêlê yê di re digot hat. Yanî ji xwe esas problem ez roja diçûm wana heyîrîn yanî yanî ev qas lêdan bû çimkî şev ew jî hatine qereqolê dema nobeta wan guherî dîtin yanî ez li vir im binî re jî kenya hesê kir. Îja min roja diço dewam kir piştî demkî wek min got êdî wa zarokana vê rojê jî ev zarok nehatin yanî berra jî nehatin tenê ez wisa wekî rêk nizan nizan çi bû yanî ez mirovekî Ew qas wêrek jî ninim. Ez çûm Êdinê nehat. Ez niha mesela va sala wana Wanê dibînim hemû bine ciwan tev rebena seyarfiroş meyarfiroş wek karmar e. Yani kê sêwa difiroşe kê dikana kiriye filan. Paşê min çû tew dîtin yanê. Hemû mezin bûne zewicîne filan. Lê hingê wan nehatin êdî belavkarî jî sekinî. Yani êdî rojname nehat belavkirin. Ez girtim dam rex nûçegihanekî bo ku tenê neçe neyê, ez bi wî re diçûm dihatim piçûk bû. Karê min ew bû, bi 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 nûçegihanê ew nûçeyekî bidîta diçû, ez jî pê re diçûm dihatim. Ew jî zêde nedoman yanî piştî demkî ew kurik şew birin yanî pir îşkenceyê xirab lê kirin filan ew jî dew ji Wanê berda mecbûr ji Wanê derket çû. Herî dawî yanî yek yek mirov ma ew hêjî he ez navê wî bêjim mirovekî pir hêja bi min heta niha bîstra Adîl Harmanci rojname gereke ew bîranînê xwe wek kitab wî jî ev tiştana wek kitêb nivîsî ji weşanê perî derket. Adîl Harmanci wê gavê hê heye ji wan dewam bike. Êdî hinekî çon em bêjin bûn gerîla û muhtemelen min wisa bihîst hem jî wek min got na nav jî yanî em li wanê carna li hev rast tên. Ji ber ku sê meh paşê kar jî nema min jî dîsa berê xwe mecbûrî da bajarê Îzmirê ez çûm wir wek berê. Piştî tu vegeriya Îzmîrê te çi kir? Yanî Îzmirê salê wek ez çûm dîsa çûm rojnamê nûnergeha Îzmirê li ji ber ku wê dê berdewam bû yanî wekî bajarê Kurdistanê nebû. Min xwest ez wê derê dîsa karê belavkarî bikim. Lê ji ber ku yanî hem belkî biçûkbûna temenê min hem yanî di dawî de li gor şertê Îzmirê nizanim axirê sar tevger yani karê ku sa gotin nîne filan min jî mecbûriya dîsa çûm înşata da em alîkî dixebite aliyê din jî hingê sazî wek neçeme em bêjin Hingê partî hebû, dep, HADEP ew we bûbûn. Çûn wir dihatin demekê. Demekê yanî Îzmirê wisa çû heta îdî ew pêweja rojnamegerî em jî yanî yan jî belavkarî filan qut bû. Min piçkî di mezin bûm partiyê de ez xebitîm demekê. Li Îzmîrê? Belê. Û mesela Hatina te Stenbolê kîja salê bû û çawa çêbû? Yanî piştî wê qonaxê, eva qonaxa din di jiyana te de çawa dest pê kir? Yanî ji ber dema Îzmirê ez bi karên kurdî re ji ber ku yanî min kurdiya nivîskî jî kêm zêde ne wek niha min dizanî yanî em bêjim qet nebe bixwînim binivîsim. Ez ji ber ku partiyê de hingê hevalên Stenbolê yên Azadî Welat xwestibûn li Îzmirê nûnergehek vekin. Ji partiya xwestin mirovekî anî bidin bidin wan ku wê derê wa karê wa bike. Ji ji ber ku min kurdî dizanî nav xwe da yanî xwestin ez wî karî bikim. Wisa car de ji xwe min jî min jî ji karê rojnamegerî ji ber wê hem paşerojê hem min jê hez jî dikir. Kêfxweşî min êdî dest bi Azadiya Welat kir 97 filan bû yanî min car Min dixwest ez li çîroka yanî naskirina elfebeya kurdî Yan jî kurdiya nivîskî bipirsim. Ji ber ku ew rojname û ew belavkarî ez bawer dikim tu behsa rojnama tirkî dike heta wê çaxê. Lê te çawa alfabeya kurdî nas kir? Naskirina min a alfabeya kurdî berî berî vê rojnameyê bû. Ji ber ku hingê ji xwe rojnama kurdî Welat diweşiya yanî. Welat jî wek min got berî yanî ez belavkarî bikim te dî ez çûbûm Îzmirê. Îzmirê rojekî Bisikletkî me hebû ez wiha lez diçûm min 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 rojnamekî dît li ser destek wiha hebû yani niha jî bala min daye ez xetim gerîla ku pişta wê li ewê bû çi bû destek wiha min dît wî destî bala min kişand ez wê rojnamê binêrim nêzîk bû ez çûm nêzîk dinêrim ev tîpên em bêjin ji ber ku em tenê alfaba tirkî dizanin em bêjin tîpa we ya me ku dibêjin ya W em bêjin xe qe filan min min nedizanî lê Min ha çavê xwe lê geran geran min min fehm kir kurdî ye. Min rûpel mûpel tev li hev kir resmê em bêjin Leyla Zana filanê demê. Min piştî ku min ew nûçe dîtin min ew rojname girt min min girt min bi xwe re bir. Yanî ez xelet nebim hingê mirovek di hebû ew we xe qe dizanî yan dema min bir înşatê kargehê yekî Mêrdînî bû. Yanî wî tenê ew ji min re gotin, min ji xwe kurdî yanî kurdî me tirkî nezanî yanî berê te em bêjin ji malbatê ji Ya axaftinê berê ya axaftinê tenê ya nivîskî wisa min ew rojname em bêjin quncikê pê kenok hebûn wisa çi hebû wisa hêdî hêdî min xwend demke kurt e yanî min min rehet rehet xwend wisa wisa yanî teseduf e min rojnameyekî dît dema min ez wanê dixebitîm êdî min dizanî ez bixwînim yanî kurdî min rehet dizanî ez bixwînim. Tu kîja salê hatî Stenbolê? Ez sala 2000 99 ez hatime Stenbolê ji Îzmirê. Îdî ji ber ku ew ê de bûm 20 salî yanî li gorî nasnameyê diviya polîsê Îzmirê ji hemû min nas dikirin yan ez biçim eskeriyê yan jî yan ne mimkun bû Îzmirê bimînim. Stenbol piçek din rehettir bû ez eynî hatim vir rojnama Azadî Welat da wek muhabîr demekî paşê wekî edîtor Dem sal salekî salek zêdetir jî gerînendetiya giştî jî min kir yanî. Ya Azadiya Welat. Belê belê dema ajansa nûçe a Dîcleyê nû vebû Samî şando vir salekî jî ew rojname edîtoriya wê giştî min kir. Û. Piştî Azadiya Welat ez bawer dikim te di hinek ajansa de jî kar kir wiha. Ev karê te yî rojnamegerî em dixwazin hinekî wilo ev mesela hanê wilo zelal bibi yanî ji bilî Azadiya Welat karê din ê rojnamegeriyê te çi kir? Yanî li Îzmirê te dî dema nûnergeh webû bi awayek yanî em bêjin me dest bi karê nivîsandina nûçeya jî kir. Ji ber ku nûnergeh bû nûçeyê wê de me ragihandin. Piştî ez hatim Stenbolê ji xwe wek yanî muhabîr em bêjin wek nûçegihan vir me dewam kir. Îja Dema ku ajansa nûçeya a Dîcleyê ku niha hê jî berdewam e vebû, hingê te dî kesê muhabîrê ku kurdî dizanî filan yanî kêm bûn. Em em çend kesê Azadiya Welat hebûn. Hingê hevala em bêjin xwest ez biçim wê ajansê bixebitim dema salên wê destpêkê wekî wek midûrê beşa kurdî yanî ez çûm wê derê. Qedera sê çar sala jî ez li Ajansa Dîcleyê de wekî edîtor xebitim. Wê de zêde rojnamegerî nekir. Yanî ji ber ku muhabîr hebûn lê kesê ku wan nûçeya rast bike filan. Wekî edîtor ez xebitîm. Piştî wê jî îdî ez yanî ji ber derfeta filan min neçar mam dew jê berdim. Ez demkî Enstîtuya Kurdî de xebitîm. Kovara Zentenê bi karê kovarê re eleqa min Ji xwe min jî pirsa wê bikira. Berî ku em bên ser karê kovara Kurd Tarhî ya Ez dixwazim derbarê wê de te te karê kovervaniyê tenê ji bo zendê kar kir yan jî karê te di Enstîtuya Kurdî de çiqasî dewam kir û te çi dikir li wê derê? Li Enstîtuya Kurdî tenê karê min yanî edîtoriya kovara zendê bû. Hiqûqa me jî ji xwe wisa bû. Kovara zendê tu zanî yanî kovarekî em bêjin bi nivîsê teorîk ê di gelek waran de beşan de hebû. Min jî Ji ber vê rojnamegeriya rûtîn, rojane te dî min goya ji 93 heya heya du hezarî 2003 ji ber ku ne wek tercîh yanî ez bûm rojnameger. Te dî xel diçe dibistana wê tercîh dike, dixwîne nizanim birik ezmûnan re derbas dibe dibe rojnameger. Ê min kêliyekî ku ez hestiyar bûm min xwest ez bixebitim dest pê kir îja salên wekî wekî bagerek bû yani te meriv derdora xwe derfeta ku ez bifikirim ez ê dewam bikim nekim yan jî ez ê vir bi kowe biçim yan jî ez ê bibim bibim muhabîr yan bibim edîtor tişkî wisa nebû wekî Bi rastî jî ha ew ew sal wek ku min nejiyane lo min ez ciwan jî dixwîm. Ne ser ne ser qehrê wan polîsa bû ê got zarotiya te di berra dû te dan û te îşkence kirin. Nizanim axirê wek bagerek lo min heta du hezarî filan êdî ji ber wisa rûtîn tenê kar tenê karê pratîk çar sala jî ez heman sala HDP'ê de xebitîm. Vê derê jî tew karê pratîk te dî yanî nizam belawok nizam afîşa dîwara xe nizanim Civîn vir de vê de. Êdî min xwest yanî karekî bikim piçkî îmkana min çi bixwînim jî. Yanî te dî tu hatî tu bûyî edîtor tu niza bûyî çi lê zêde derfeta te nebûye tu tu xwe pêş bixî. Yani loma min kovara zendê tercîh kir. Ew kovar min bi hezkirin jî kir. Yani ez bawer im şeş heft hêjmar dema min de derket sê meha carek derket. Min hem wê de hem têkiliyê baş hem dostaniyê baş hem jî hem xwe pêşxistin hem ez bawer dikim vê kovarê de jî tiştekî baş yani bo kovarê bi xwe jî tiştekî baş bû gelek nivîsê hêja filan. Belê pirtûkê te yî çapkirî jî yani yek li ser Cegerxwîn hat çapkirin yek jî du zimanî ez bawer dikim Amadekirin bû pirtûka du zimanî ya te û tu û Cemîl Oxuz we bi hev re belkî amade kiribe. Li ser van her du pirtûkan ya a Cegerxwîn sala 2003 de derketim. Li ser vê pirtûkê û ezmûneya xwe ya Nivîsandinê tu çi dikarî ji me re bibêjî? Yanî ev vê jî ez dikarim di çerçeve karekî rojnamegerî de yanî ne wekî em bêjin karekî edebî yan wisa nivîskariya bi awayê Ew jî beşek ji rojnamegeriya wek beşek ji rojnamegeriyê ji xwe me wek projeyek min amade kir 2003 sedemîn salvegera Seydayê Cigerxwîn bû. Min jî xwest ez li bal xwe tiştekî bikim ku sedsaliya wî de ji nivîskarê Kurd maqaleyana bistînin, em bînin ba hev derheq wê de kitabekî, pirtûkekî rêk û pêk hebe. Çimkî. Li gor baweriya min hanê pirtûk derheqê wî de hê jî ya herî yanî her çiqas ji maqaleyê cûr bi cûr be hemû hevdu temam dikin. Yanî agahiyên derheqê Seydayê Cigerxwîn de jî bi têra xwe aniye ba hev. Çerçeve karekî rojnamegerî de duzimanî jî eynî wisa. Yanî pirtûka duzimanî ew salê 2007 de derket. Wa sala de nav Kurda de ew mesela duzimanî tedî Kurd civakek duziman heta sê ziman jî em dikarin bêjin. Ew mesela duzimanî hat nîqaş ew jî pêşî me bi Kovara Zendê dest pê kir bi maqaleyeke gelek baş yanî nivîskar Cuma Çiçek Niha akademîsyeneke wî nivîsî. Wisa ket roja wê me xwest em bidin nîqaşkirin bi rêya malpera diyarname noqte com. Îca piştî me dît gelek nivîsê xweş hatin. Me xwest wek min û Cemîl Oz me xwest wek pirtûk bimîne bo rabirdûyê jî. Te dî dema malper be yanî roj tê têk diçe filan. Diviya ew nivîs bibana pirtûk bêtir yanî bihat hem bihata belavkirin hem jî bo wek arşîv bima. Ji ber ku ew mesela duzimanî hê jî yanî wekî roja me ew kar kiriye li ber me ye yanî çareser nebûye kurd duziman in lê ew duzimanîkî çawa ye ew yanî li gor baweriya min mala kurdan xirab dike vê gavê. Hasilê yanî pirtûkên em bêjin aktuel rojane nebûn her du proje jî di çarçoveya rojnamegerê de. Di wê navberê te edîtoriya gelek pirtûkan jî kir. Belê. Yanî te dî saziyê em lê dixebitîn yanî hem Ajansa Dîcleyê hem Azadiya Welat mîsyonên xwe yê dijî hene. Yanî em bêjin em li Ajansa Dîcleyê ez dixebitîm Şaredariya Amedê wa salê destpêkê dixwest rojê wêjeyê çêkin. Ê kî nivîskarê kurd em bêjin nas dike, kî dikare wê organîzasyonê de cî bigire. Hevala em bêjin yan ji çapemeniyê kesek xwestibû ez minasib dîtim. Mesela wa sala sala pêşî ez çûm bi tabî gelek hevalê dijî hebûn em bêjin. Em me ew kar organîze kir. Îja wê de ew konferansê ziman çêbû filan mesela ji wê kitêbekî derket. Min û Samî Tan yek me edîtoriyê kir yek jî min û Ebûbekîr Çelebî û hevalkî di. Dîsa antolojiya dengbêja mesela şaredariya Amedê çêkir ji ber ku ez bavê min jî dengbêj e ez wî karî jî pir jî yanî hez dikim. Yanî ew kar xwestin ez çêkim edîtoriya wê bikim wisa çend kitab hene ku min edîtoriya wan û karê wan bo amadekirin û çapê kiriye. Di wergerê de jî ez bawer dikim mesela Wekû mînak 33 gule te wergerand û li ser karê te yê wergerê te çend pirtûk wergerandin û yanî hilbijartina van pirtûkan ji bo wergerê ji bo çi? Mesela çi hişt got 33 gule wergerîn û ne pirtûkeke din? Ji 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 wergera yanî çar heb çap bûyê hene na wan de 33 gule tenê a min bi xwe yanî fikra min bû min xwest ez bikim 33 gule Li navçeya ku ez lê hatime dinyayê çêbûye bûyera Sîfsê Guleya meşhûr bi helbesta helbestvanê em bêjin navdar Ahmed Arîf tê tê zanîn. Ew ew bûyer bi min hê jî hê jî yanî belkî wa di sê salî dawî piçik tesîra kir. Tesîrek wê ecêb li ser xelkê wê herêmê hê jî heye. Yanî tiştekî ecêb e em bêjin çewsandinek wisa çêbûye yanî însan min goya 93 ya ez ez yanî Belkî wekî dînîtiyek yani her her kes heta pênc sal berî niha ji cînarê min, hevalê min yani bi min dikeniyan yani wekî wa dînê wa wî îşî dike. Yani em bêjin aliyekî wan tirs bû yani tu ça li hemberî dewletê dewlet tu biçî rojnameyek belav bikî. Yani li gor wan ne karê aqila bû. Îca temîna min di wê tirsê de, di wê çewsandinê de bûyera yanî yek yek ji bûyerê muhîm ew e te dî ji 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 naveroka xwe bêtir ji ber ku deng jî daye. Yani em bêjin 33 mirov hatine kuştin dîroka Kurdistanê gelek qetlîam çêbûne em zanin bi sedan bi hezaran hatine kuştin. Lê te dî îca her kes her yek di herêma xwe de mes ew tesîrek wisa we daye yani bi baweriya min. Gelê herêmê loma min yek bo bîranîna wan yek jî min xwest bi zimanî ew pirtûk ya rojnameger Günay Aslan e bi min pirtûkek hêja ye hemû agahiya ji ber ku ya herî kevn e jî agahiyê muhîm xwe de dihewîne lê bi tirkî bû min xwest bi kurdî jî hebe sibe roj yanî însanê ku bixwaze wê meselê bixwînin bila bi kurdî bixwînin bi zimanê dayikî yek jî bo wek divê em gelek agahiyê wiha li gor baweriya min em wergerînin kurdî bila di kurdî de jî Hebe ku em sibe gilî nekin çima însan kurdî naxwînin. Çimkî dema. Yanî xwezî hemû bûyerên wiha ne tenê bûyerê siyasî, civakî, kulturî a pirtûkên teorî kurdî jî hebiya belkî îro kêm belkî 10 belkî 20 tê sibê bo bo xwendinê bo arşîvê bo pêşerojê wê tiştek derkeve. Min ew bi wê niyetê kir. Ê dinê bêtir wek pêşniyaz ji ber ku yanî ji weşanxana em bêjin ji xwestin ez filan kitêbê ji wan re wergerînim wisa wisa çêbû. Lê li gor te ev bûye mesela 33 gule çima ew qasî wilo te got ji ji hecmê xwe mestir yanî bibûre wilo cih girt vê yanî sedemên wê li gor te tiştekî wilo şîroveyek taybet li cem te heye ji vê meselê re? Yanî ew li gor baweriya min tabi ew xelqeyek wê ye lê berê em bêjin herêma em lê ser Serhed te dî mesela Geliyê Zîlan pir pir navdar e hûn zanin ya ji xwe têkildarî serhildana Agiriyê ye. Wekî dinê yanî tiştnê lokal biçûk hene muhtemelen belkî demê demê dawiyê Osmanî de filan ji ber ku herêma em lê xeta navbera Tirkî Sûriyê ye yanî te dî hê Ehmedê Xanî jî dibêje ya Tirkî Tirkî û Îran. Bibûre Tirkî Îranê ye te dî Ehmedê Xanî jî dibêje xwe re kirin em wekî birc yanî Tirka û Osmaniya û Sefewiya yan jî kî kî li hev xistibe axirê bawek ew ew însan nav dest û piyê wan da jî mane. Îja ew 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 bûyer pir pir trajîk e. Yanî yanî nav da mesela eskerê tirka ê bi xwe ye. Yanî kurik eskerê tirka hatiye bo destûrê hatiye malê. Yanî yanî zilmek wisa li wa dikin yanî bo ku deng vede filan. Îja te dî însanê herêmê ji xwe ji ber yanî rabûdiya berî wê jî wa tişta tirsiya. Îja ew jî Yani herêm biçûk e ji xwe 33 însan filan yani tesîrekê qat be qat yani kiriye ji ber ew herêm mesela hêj nayê li însan re yani hêj jî qedexe ha ew dever baş tem dewlet jî dewam kiriye mesela heta çend sal berê em bêjin navê qişleya dewlet ew deyê navê fermandarê ku ew bûyer kiriye navê wî dabûn yani ciyê ciyê leşker her roj ber çavê te yani kujer qatilê wan kujer qatilê wan belê belê loma yani Yani hem bûyerê de hem ew bi xwe wisa yek jî tabi zilim jî wisa berdewam yani mesela ser mala da girtin em bêjin çi zanim îşkence lêdan biçûk xistin tim tim dewam kir yani çend ez bi xwe dikarim bêjim belkî yani tim deh 15 15 salê dawî yani wek berê nîne hem însana bi saya wê têkoşîna Kurda a 30 salê dawî ev tirs bawek hat şikandinê. Bi taybetî yani bal me em dikarin bêjin şeş heft salê dawî yani 10 salê dawî herî li aliyê dinê hinekî zû dest pê kir. Lê berî wê yani çend esker dihatin em bêjin gundekî rêz dikirin yani ê min bi xwe mesela hatin bavê min jî di nav de hemî gundî muhtemelen sal 84 filan bû ser berfa berfa welatê me pir meşhûr e serma wê na eksî yani kêm dikeve bin sifirê 20 filan. Hemû însan ser berfê tazî kiribûn li ser rêya kaniyê jin diçin awê tînin yani hem Te dît çawa bavê te tazî dikirin? Ez jî ez jî belê belê yani ez hingê mezin bûm. Yani min ferq dikir yani tê bîra min baş ew sa bêjim. Di warê nivîsandina çîrokê de çîrokek te yî xelatgirtî hebû. Gelo têkiliya te bi mesela çîroknivîsandinê re yanî heye û hayê me jê tune berdewam e? Ev mesele li cem te çawa dimeşe? Yani demekî min nivîsandin salê 2000ê ez bêjim. Çendek wisa rojnama Ezgê Welat de jî yani min tewtir dida rojname rojnamê de jî weşiyan. A xelatgirtî jî ew mesela destpêka salê yani belavkirina rojnamê tenê min bûyereke 5 saeta min wisa nivîsî Rastî wê pêşwaziya min îlana wê yan jî daxuyaniyê rojnamê de dît min xwest ez jî beşdar bibim û xelata Hüseyin Çelebi a duyemtiyê wergirt. Yani bi qasî kitêbekê hene lê ji wê ku ez ne bi wan bawer im yan qels im bi rastî divê mirov yan baş ser bixebite filan loma min hewce nedît ez bikim kitêb. Lê wisa belkî pêşerojê mirov ji wan tişkî di derxe çimkî Hemî jî hema bêje xwe dispêrin rastiyê. Çimkî bi rastî jî yanî di wan salên derbasbûyî de yan temenê me ne wisa yanî em bêjin em ne 50 60 70 salî ne belkî lê di wî 20 30 salê dawî de ev qas tişt bûn yanî ji wan dikare gelek derken min xwest bawekî belkî qeyd bikim. Yanî em bêjin me însanên wisa nas kir yanî. Te te îro gelek tişta yan tu dixwînî, tu temaşe dikî nabe sehneyekî wê yanî. Min loma min xwest hin tiştê xwe hem ji ji yanî ez yan bûme şahid yan yan jî hevalkî min e yan jî bi hev re min ew xwest ew tiştana qeyd bibin loma min wek wek çîrok nivîsî lê hema bê 100% rast e. Heta ez ji çend hêjayê me yê nivîskar şêwirî mesela yekî digot piçekî surrealîst yan jî piçekî binepixîne. Ê min got min heta ez hing ez bi xwe fikirîm ez ê ku dere yanî binepixînim yan tu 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 li welatkî wisa dijî yan tu tu wê bûyerê niha mesela tu hinên piçkî dûr re tu dibêjî bi te bawer nake tu êdî bide belê yanî zêde zêde bi rastî mesela ew çîrok min 50% nenivîsî çimkî min got yanî zêde nepixandî dixwe lê lê bera rast bû yanî yanî Rast bû yan min bi çavê xwe dît, min bi çavê xwe jiya ew ew zarokê wê derê her tişt. Lê tu tu niha dibêjî însana re wekî ev kek tê yan tiştekî ne dibên qey te lê zêde dikî yan jî bo forsa xwe bikî yan jî bo tişkî di te zêde dikî tu mezin dikî dixwe ye îro. Lê hingê tenê yanî belkî qet nikarim 50% wê jî bêjim wisa bû mixabin me bi çavê xwe dît. Yanî çîrok wisa yanî ji ji bû yanî rast min xwe re nivîsî pêşa rojê Belê. Ew tiştê yanî giring di vê dema dawiyê tu got gelkî pê mijûl e kovara Kurd Tarîxî ye. Ev kovar yanî yekem pirsa got keve bala belkî her kesî de yanî tu ji nav mesela rojnamegeriya Kurdî tê te ev kar kiriye te kovar kovarvanî bi Kurdî kirî û her wisa zimanê kovarê çima Tirkî ye? Yani berî wê ez wiha bêjim ev bi pêvajoya zendê re yanî ez bi xwe yan dixwazim di Kurdî de êdî tiştên ku mijarên teorîk, ramanî, fikrî tê de tên nîqaşkirin hebin ku wan bi taybetî deh salê dawî ne Tedî xortê Kurd li zanîngehê Tirka dixwînin, tên dewerna. Îja li wir her kes siyaseta xwe ser Kurda dike. Ez vê heftê li li navçeyek yê Amedê Sîlwanê bûm. Em bêjin marqek yanî em bêjin ê kitêbê Tirkî difiroşe tewir dît lê Kurdî nebû. Yanî dixebitin yanî. Nûnergeh didin niza çi dikin filan her kes bi her awayî ser Kurda proja plana çêdike. Hêla ramanî de jî wisa. Yanî em bêjin îro gelek cemaet zanîngeha we dike li Kurdistanê, yan dersxana we dike, zarokê te yê herî jîr digire ji dest te dibe. Îca Kurd ji ber ku tedî rewşekî awarte re derbas dibin, yanî dema wan a fikirînê bi rastî nîne, yan jî ew hêz namîne, yanî bi taybetî wan sala em dibînin yanî yanî bi çi re mijûl yanî ji îşî lê bigire heta nizanim çi tu nikare yanî însan sûcdar jî bikî yan tevgera yan jî tenê ji ez bi xwe wek şexs yanî ez bawer ez wiha bawer dikî kê ramanê hilberîne ew reng dide ew rê dide ber civakekê ber yanî îro ciwanê me tên vir dixwînin mesela bi taybetî wa demê dawî tiştê tewrîk ê tên nirxandin tên nivîsandin filan ez dibînim tew bin tesîra em bêjin hin rewşenbîrê tirk de ye. Ama me xwest em tiştekî bi yani tiştekî bikin hê dema zendê dest pê kir ew pêvajo ji xwe gelek tişt niha yani tam ew kurdî ew tirkî lê nêzî hev in. Min xwest rama kurd tiştî hebe tiştê ramanî nîqaş bikin. Îja ew kovar destpêkê tirkîbûna wê a rast nefikirîn bû. Ji xwe kovarek wiha bi wê formatê ne ne xeyalan bû. Di hevalê dinê hebûn. Wan dest pê kir me ji wan re amade dikir. Lê wa hejmara duyem sêyem xwestin dew jê berdin. Lê ji ber ku xwe re yanî min dît însan jê hez dikin hewceyiyek birçîbûnek heye bo tiştî wiha min xwest neyê girtin ez ketim ez dikarim bêjim ez ketim bin wî barî. Lê Kîja sal bû her çend meha derdikevin min ew nepirsî. Sê sal berê ew kovar sê sal berê du du ciwanê em bêjin dixwestin tiştekî bikin xwe re hewalê hevê bi sala û hatin Projeyek wa yanî anîn me me û gerînendeyê kovarê ê niha Profesor Doktor Mesûd Yeğen li vir zanîngehekî hîndekar e. Yanî me bi hev re em bêjin çêkir bi awayekî. Ca piştî ku wan dev jê berda hem ekîba kovarê yanî lijneya wê ya weşanê heye nêzî 50 heb akademîsyenên zanîngehê cûr bi cûr ê Tirkiyeyê, dinyayê, Kurdistanê tê de hene. Me xwest em yani min xwest ez wê hildim ser xwe hem ew însana sar nebin çimkî te te tişkî kiriye te hejmara sêyem de têk diçe wisa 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 me hêvî bi wê civakê we bi wan însana we nehişt. Tu diçî. 50 însanî akademîsyen vir de tu îkna dikî tu dibê ez karek wiha bikim tu yanî tu roja meha çenda no me xwest rewşkî wisa çênebe me me ji xwe me me dikir yanî mutfaxa wê yan jî aşpêjxane em bêjin me me dipijan ew çika me girt ser xwe yanî heta niha Em bêjin 16 hêjmar hene. Her ji du meha carekê Belê, du meha carekê dertê. Îja ev kovar temam bi tirkî ye, navê wê bi tirkî ye lê kurdî re negirtiye. Yani pêşî ez vê bêjim lê nivîsê kurdî nayê. Û heta niha nivîsê kurdî yê ku tê de hatine weşandin jî eger bi tirkî ba belkî yani mirov hine hinan re bigotina na jî. Yani kurdî de bêtir em bêjin em bi tolerans tevdigerin. Yani em kurdî didin pêş. Ji ber ku nehatine ê nexwe em bêjin xeyala min 50% jî dikare lê ne wek wergerê hev. Yani tu meqaleyekî baş ser dîroka kurda ser meqala te bi kurdî bê bi kurdî diweşe, bi tirkî bê eger yani daxwazek te yê taybet tune be tu ne nivîskar yanî nebêje bila meqalan bi filan zimanî be, bi kîja zimanî bê bi wî zimanî diweşe heta niha nivîsê kurdî jî tê de weşiyane. Îja sedemê tirkîbûna wê ne ev kovar Yanî tedî hemû sazî dezgehên me yê dinê bi awayekî bi derdorna, bi tevgerna re têkilî wan heye ew em bi hêza xwe derdixin. Ji xwe min ev bipirsiya mesele ana kovarên Kurdî yan jî êgo Kurd yan jî kovarên din êgo li Stenbolê derdikevin tim ya derûdorek ya saziyek yan partiyek yan li dora wê hene lê li gor Dizanin ev kovar tenê tu û xanima xwe derdixin. Heta çi radeyê şensê vê kovarê heye be di berdewamiyê de ku li ser nigê xwe bisekin û karibe berdewam bike. Û ev agahiya ku ez dibêjim rast e jî hûn bi tenê derdixin. Belê yanî wê wê kovarê em bi xwe bi îmkanê xwe derdixin. Lê em bêjin komek gelek rewşenbîrê Kurd ê ji fikrine cihê cihê mirov nikare wan şertê normal de belkî bîne bal hev jî ew qas fikrê wan jî dûrî hev e. Hemiya yan bi awayek tê de xwest cî bigire nivîs dişîn ew destek didin me hêla hêla naverok nivîsê de bi taybetî Profesor Doktor Mesûd Yen hem keda wî tê de yan bera edîtorikî baş dike ji me re yanî ku hêda wî ji dest wî dertê hem jî Ji ber em bêjin pir ser mesela Kurd xebitiye, doktora xwe filan kiriye, bêtir baweriyê dide civakê. Ji loma Akademiya Tirka de jî gelek kes wê kovarê di. Yani cara yekem min dît mesela gelek parlamenterê Tirk dibin aboneyê wê. Çimkî dibînin giraniyekî wê heye. Em bêjin gelek zanîngeh bûne abone mesela zanîngeh dixwaze arşîva wan de hebe, sibe roj ser bixebitin filan. Yanî bi desteka însana hêla naverokê nivîsiye lê wekî dinê em ê çapa wê, amadekirina wê her tiştê wê em xwe bi xwe ji ber ku jê hat hezkirin yanî bi rastî li gor min tîra hejmara tê firotin yanî maweya li piyaseyê dine dora 3000 e hejmarekî baş e reqemekî baş e çimkî yek buha ye yanî ji ber ji ber kalîteyê piçek ji neçarî buha ye em bêjin lê însan Ji em bêjin mesrefeke xwe wî perê ew dike diçi pey diçi peyda dike û digire. Loma ew xwendewanekî bal min yani bêtir jî hêja ye. Çimkî dema tu dibî ber deriyê yekê yani te na ew kowar bi tu awayî wisa nayê belav kirin. Ez libekî yani ez ez nadim hevalê xwe jî û ji xwe dema me dest pê kir jî me got em ê çend hêjmara biceribînin. Eger yani heta hêza me têrê kir çû însana jê hez kir ser çawa roja ku neçû jî em ê bigirin yani em Belê. di dawî de. Ji ber ku dema me kêm a ez dixwazim du pirsa bi hev dûr bikim. Di vê dema dawiyê de weşanxaneyek bi navê Peywend vekir. Cudayiya vê weşanxaneyê ji weşanxaneyê din tune û pê ve girêdayî min dixwest ez Ew gazinên ku ji hêla weşangera ve hene ji bo li ser tunebûn yan jî kêmbûna xwendina bi kurdî. Van her du pirsan tu çawa dikare hinekî bi kurtayî bibersivîne? Belê. Yani weşanxaneya Peywend ku ji hêla yani em çar me çar kesa hatiye avakirinê halê dinê ji akademiyê ne ji zanîngehan in. Yanî ferqa wê a ji weşanxaneyê de belkî bêtir em dixwazin pirtûkên teorîk, ramanî bi kurdî biweşînin. Bi taybetî jî pirtûkên ku li ser teoriya edebiyatê, li teoriya wêjeyê û ramanê wasa li dawî em dizanin li Tirkiyê gelek zanîngeh vebûn, gelek ew vebûn. Lê tiştekî ku wa ciwanê kurd bixwînin yanî wek materyalê dersê bixwînin. Her wiha însanê din jî yanî ne tenê tenê xwendevan. Wek me got yanî Kurtayê jî kîjan ramanê deke ew jî hinkî dişib wek fikir dişibe wê. Yanî kê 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 ramanê hilberîne hinekî ew reng dide pêşeroja wêjeyê jî pêşeroja tiştê din jî. Bi vê armancê ferqa wê yanî wê hewl bide kitêbê ramanî biweşîne lê ne tenê yanî bi wê xwe sînor ke wê elbet edeb wekî ku heta niha edebiyat jî wê hebe. Wê her wisa hewl bide klasîkên kurda ê ku heta niha eger çap nebe wek Seydayê Tirêj yan jî berê çap bibe bi têra xwe belav nebe qîmet neke wê wan jî bike. Lê em dikarin bêjin wek dirûşma me me weke tewrî bi kurdî xweş e. Wê hewl bide wî karî bike ka em ê bibin pêşeroj çi be. Ew mesela giliyê ji xwendewanan jî yanî rast e berra hema bê di asteke pir kêm de ye. Lê bi min vir de hinek ew ke yani em ji bîr dikin em ji ku hatine. Yani wekî ku bi min bi min hinek wisa tê û em hinkî rewşa niha jî belkî em komple hemî tiştî nabînin em tenê di qunçikê xwe de lê lê mêze dikin loma. Yani kurda niha ne civakek normal in yani tu civakek hê hê xwarin peyda neke tu tu çawa bikî were yani teoriya edebiyatê bixwîne yan ji roman van van tiştana Bi qasî em dinyayê dinêrin ew tiştên ku civakê pêşketî de dibin. Yanî rebenê bavê min wê çi çi tabloyekî çi fehm bike ew tabloyê bi dolar bi hezar dolara tê firotinê filan. Ew dinyayekî din e. Pêşî duê ew bingeh çêbe ê ew jî girêdayê rewşa bawek çi siyasetê we bibe. Yanî kurd bibe xwedî statû bibe xwedî dibistan bibe xwedî ev. Anca wisa. Loma ez bi xwe zêde ne bi wê fikrê re me ez vê dibêjim. Ji ber ku dema me yanî em gihiştin dawiya bernameyê ez bi çend hevoka bijî ez bersivekê ji bo vê pirsê yanî ez dixwazim dema ku yek li vê bernameyê temaşe bikim ez ji serî heta dawiyê binerim ku yanî te gelek kar kirine û ev qas kar bi hev re yanî ev yanî Pirbûna van karan li cem te tu vedigerîn çi şîroveya te ji vê meseleyê re çi ye? Yanî ji destpêkê wek min ez bawer im got ne wek tercîh ji xwe min negot ez ê bibim rojnameger çawa yan bi çi hestê min dest pê kir. Êdî jî kêm zêde wisa hatin ez ne ji bo yanî bibim rojnameger an bibim weşanger wek parçeyek têkoşînekê çimkî min tamam destpêkê bi hestiyarî min dest pê kir lê piştî demekê Hevalê min çûn yanî hin jiyana xwe ji dest dan yanî bû ev ez bi xwe jî yanî bûm xwedî baweriyek xwedî fikrek ku heta ku kurd yanî wek milet bo ku em jî di nav miletê dinyayê de cî bigirin bibin xwedî karakter bibin xwedî yanî çi xwe birêve bibin bibin xwediyê xwe. Yani bi vê ramanê wekî beşeke têkoşînê em bêjin ji ber ku ez nêzîk bûm. Îja belkî yani ji ku walayiyek, ji ku barek çêbû dema ku min dît yani vê feyda min bibe min xwe neçar hîs kir ku ev bikim. Hin hin cîna ji bo wefa, ji bo belkî dilsoziya bi derekî, bi tiştekî re hin cîna Wekî wek min got valahiyê hin cîna ji ber jê hez dikim yanî em bêjin hin tiştene bi xwe jê hez dikim min tercîh kir bi kêfxweşî kir lê hin em bêjin mesela min çar sal siyasetê cî girt lê ew ne ne tercîha min bû yanî ne karê min bû jî lê bi rastî yanî mirov mirov nîn bûn yanî û ma diviya min bikira min kir yanî ez wisa bêjim. Gelek spas Dawid ji bo hatina te ya bernameyê û ji bo van axaftinê te. Her wisa ji bo Agahdariyê yanî di derbarê vê qonaxa zehmet yanî di ku li ser rojnamegeriya kurdî li bakurê Kurdistanê yan jî li Tirkiyê derbas bû. Gelek spas ji bo te. Ez jî gelek spas dikim ji bo ku we ew derfeta xweş da me ku em fikr yan jî ramana xwe parve bikin. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn bimîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.